Tek taybetî ji bo piştî wa hilbijartinê me ê ku em kesê her şeşê mayî em hilbijêrin. Di nav me de mixabin em her 12 kesê ku em çûbûn ji aliyê encûmenê de sozek di nav me de hebû ku em dengê xwe bidine xelkê Efrînê, Kobanê, Mukewinê Êzîdî. Derket sê kesa dengê xwe newlo da. Ev civat sekinî. No divê em hevdû nas bikin. Gelek dibêjin wela xiyanet bû. Ne em dibêjin ême lîstek hebû, lazim bû me bi ser xistibane, sê kesa nehişt. Biryar tevlî wa jî gotin ê ku li ser bê isbatkirin no wela ev mesele kirî wê xwe dervey encûmenê bînê. Komîtek jî bi îcma hate çêkirin. Ew ê komîtê bi rê û warê xwe û bi ew ê xwe karîbû bigihê qenaetekê û encûmen xiste wê qenaetê de. Got sê kes neh kes bêrîne, sê kes jî ê got alîkarî bi ware nekirin û bi talî de jî xuyaya ew bûn. Biryar bi hate girtin no wê derveyî meclisê bin ew hê şirîkê wê biryarê bûn. Civat bi dawî hat û sê kesê nû jî hatin tayînkirin. Ji bo ku herin civatê lêvegerê. Ew jî her sê kes navê wa wê tesrîhê de piştî saetek duê dî derkevin. Ji muesesatê meclisê timamî wê derkevin, encûmenê xwecihî, îtîlaf, cihê heyî ê ku meclis nema eleqetê wa jê ketiye. Wek biryara ku berê hatî girtin. Ê ku lêkolîn li ser wan hat kirin, her nehana îltîzam bi qaîma encûmena kirine. Her sî hevalê me di xwe nedan destê vê komîteyê, tu tiştek, tu thubûtiyat nedane destê wê. Ewan jî ser vî esasî ev nehana gotin, ev nehana îltîzam bi qaîma encûmen kirine. Ême berê me biryare girtibû, di encûmen de me gotibû êg îltîzam nekiribe, li ser wî îthbat dibe, îtîbar dibe, ji dervî meclisa me edûyeta meclisê ser tê rahiştin. Bi vî şeklî, bi vî şeklî, bi vî şeklî ême me îro civîna xwe kir bîna em li ser qerara vê komîteyê ku ev her nehana wê hazir bibin civînê, tiştek li ser wana tune ye. Ev ê komîtehan bi çi wesaîla, bi çawa kirî em hêvî dikin ji wê re bimîne, ême Sîqeta me pê hatî gi bi nezehet. Biryara me ew e, ew biryar ew bû. Ê ev nehê gi îltîzam kirine bi qaîmê multezim in. Ê gi îltîzam nekirine bi qaîma encûmen û xwe nedan destê komîteyê, ew man yanî tawanbar in heta ew bên bê ya exî ne em in, Tiştê xwe teqdîm bikin bêjin me wilo nekirî ser vî esasî me biryar li ser wan tetbîq kirî. Ew lîste ew lîste lîstê hilbijartinê gihiştin destê encûmenê. Ev haya komîta şopandî ew wesaîqê xwe anîn îşê me ji vê meselê tune ye. Em naxwazin vê meselê. Çawa îşê we jê tune ma gerek di komîte erê mamoste. Çi tiştê di nav destê wan de em xwestin Me xwe xist bin teserufa wan. Çi pirs ji me kirin, xetê me xwestin, çi ji me kirin me da destê wan. Me'el esef van hevalê di teawun bi vê lijnê re nekirine. Teawun bi wan nekirine. Her du hevalê hevalê partî bû, Hizb Demokrat Kurdistanê partî û Kurdî Sûriya û El Wehdê û hevalê Wifaq. Taban em gelkî muteessif in, me dixwest bi hev re teawunê bikin. Biryar bilmunasebê ji bo hûn zanibin biryar wextê hat girtin bil icma bû. Tev wan hevala bil icma tewafeqandin gotin ê gi iltîzam pê nekiribe heqê wî ye gi ev icra bê kirin. Ê mamoste pelkê ê esasî ti. Bêjin wela me em me iltîzam kiriye û karibin vê lijnê qanî bikin gi iltîzam kirine wê çaxê tu icra bû. Na me îtisal kirin wan xwe neda dest lijnê, lijne hîn li cihê xwe ye, meclis li cihê xwe ye, ev hevanana kengî xwestin, kengî vê meselê. Ev lijne çima daxuyaniyekê nade, daxuyaniyekê nade li gorî wusûqiyatê nade. Ez vê cewabê xwe tiştê ji min hat.